Gelo jinên Kurd wekî objeyên self kolonyalîzmê tên bikaranîn, yê civakê civak û jiyanê di afrîne jinin. Bingeha civakbûna mirovan li ser jinê ye. Ger hûn ê civakekê ava bikin, divê pêşî ji jinê dest pê bikin. Ger hûn bixwazin civakekê tune bikin, pêşî êrêşê jinên wê civakê bikin. Heman tişt ji bo civaka me ya Kurd jî derbas dibe. Hebûna çanda Kurdî û hebûna zimanê Kurdî her tim di jinê de hatiye selmandin û parastin. Jinên me kengî asîmlebûn, civaka me jî bi wan re asîmlebû. Ji salên 1980 û heta niha Bakurê Kurdistanê û bi taybetî nasnameya jinê sê dorpêçên mezin derbas kiriye. Wan her sê dorpêçan ziyaneke mezin da jinên Kurd. Ya yekem, dewleta Tirk yekser bi şêwazên şerrê taybet jina Kurd kir armanc. Dewletê ev yek bi gelek rêbazan kir. Rêbazên qirkirina fizîkî û her wiha hatin bikaranîn. Lê ji ber ku kolonyalîstan dizanî bû ku asîmîlasyon bi tena serê xwe nikare sereder bibe. Di mejiyê civaka Kurd da sîstemekê dagirkerî ya herî bênaber xwast ava bike. Lewma jî Kurd bi du şêwazan hat dorpêçkirin. Diyalektika self kolonyalîzm û oto-asîmîlasyon. Her du dorpêçên din ji vê dorpêçiya yekem bi encamê xwe xurttir bûn. Ji ber ku ev şêwaz bû sedem ku asîmîlasyona dewletê ber bi oto-asîmîlasyonê ve biçew rê li ber self kolonyalîzmê vekir. Dorpêçiya duyemîn pêvebirina nasnameyên olî bû. Ev pêvajoya dewletê bi xwe rêxistin kiribû. Pêvajoyekê ku em dikarin pê bihesibînin wekî pêvajoya asîmlekirina Kurdên dîndar ku bi piranî Muslimanin û li gorî kodên xwe yên civakî dijîn. Li ser senteza Tirk İslam hatiye meşandin. Yani nasnameya İslamî derxistin pêş. Kurd tenê wekî parçeyek ji ümmetê, Kurdayetî jî wekî karekî hobî tê destgirtin. Di encama vê jî oto-asîmîlasyona dibin navê ümmetê de hate pêşxistin. Dorpêça mezin Asiyê min jî dorpêça PKK ya li ser jinên Kurd bû. Di nav van her sê dorpêçan ku me behs kirin de ya ku herî zêde di vê bêlêkolînkirin û xeteriyekê pir nazik di xwe da dihewîne jî dorpêça têgeha PKK ye. Ji ber ku herî zêde PKK jin û nasnameya Kurdan desteser kiriye. PKK bi jinêra Kurda bi Kurdara jî jinê kontrol dike. Ji salên 1990 û vir da dema ku PKK pirsgirêka jinê kir amûrekê propagandaya sereke li ser jinan konsept hat avakirin. Her tiş li dora têgehînên wekî şoreşa civakî çawa bijîn kuştina mêr ava bû. Dema ku dijminî gund dişewitandin, pîsatî bi gel dida xwarin, cenaze li kolanan dihatin kaşkirin, kadroyên PKK yên li Şamê ne behsa dagirkerî û bindestiyê dikirin. Behsa evîn têkiliyên jin û mêr dikirin. Ev hewlên Şamê tenê armanceke xwe hebû, da ku bindestiya Kurd û Kurdistanê veşêre. Belê PKK xwedî tevgireke jinê ye, ev tevgera jinê mezin û bi bandor e. Lê ev hemû naê wê wateyê ku ev tevgir rast e û ya ku ew dike ji bo berjewendiyê civaka Kurd e. Ya rastî ev e, bi taybet piştî sala 1990 jin bûne amûrekê propagandaya PKK. PKK hêj jî bi heman şêwazî objekirina jinan didomîne. Her çendî azadiya jinê ve goharandiye gotareke mezin jî PKK jin ji xwe re kiriye eşya, wekî versiyonekî kapîtalîzmê ku wek wa bi xwe rexne kiriye. Hejmareke hindik û bijara an jinên rêvebirin, yên din keda erzan û amûrên propagandaya PKK ne. Armanca belavkirina wêneyên keçên ciwan û bedew ên biçek, hevpeyvîn li gel wan kirin, vîdyoyên siranan û heta vîdyoyên ku piştî mirena wan weşandin jî tenê bi sedema propagandayê têkirin. O celan jinên herî zêde asîmlebûyî û yên baş Tirkî dizanin û yên herî ji Kurdayetiyê veqetiya bûn li derdora xwe kom kirin. Yên ku rengên çanda Kurdî li ser wan şandin cephê şer, yên din jî wekî dotmîra hatin perwerdekirin. Pêşveçûyîna nirxên Tirkbûnê û bi modela jinê ya o celan re hatin teqlîdkirin. Pişra ev yek bû parçeyek ji siyaseta giştiya PKK. PKK jî bi vê pêngavê re şêwazekî nû afirand ku ev jî ev e, Tirkkirin ne asîmîlasyon e.
nûjembûne ji ber vê sedemê pêşxistina nasnameya Kurd wekî paşverotiya hat nîşandan. Motîvên Kurdî yên wekî Leyla Zana di siyaseta Kurd de hatin rakirin û jinên Tirk ên wek Fîgel Yüksekdağ kirin serokên Kurda. Tevgera jineya PKK bu astengiya jinên Kurd ku li ser pirsgirêka xwe yên rastî bisekinin. Niha tevgera jinan a PKK xwedî tu daxwazên netewî û cinsî nîne. Çalakiyekî dondar û enerjiyê heye. Lê armancekî ku ew bigihîne tune. Mîna çala reş jinên Kurd di daqurtîne û tu destkeftek jî dernakeve holê. Formûla vê têgihiştina balkêş û meqirsidar jî wiha ye. Jinên Kurd ji bo azadiya Kurdan berê xwe didin çiyan, dikevin zîndanan û jiyana xwe ji dest didin. Hem hûn dibêjin em ji bo jinan derdkevne çiya û peyra dibêjin hemû xerabiya cîhanê bi destê mêran tê kirin. Lê paşê hûn dibêjin serokê mêr Ocalan wê hemû jinên cîhanê rizgar bike. Ji bo wî mêrî dibin fedayî. Niha yên ku wan rêzkan dixwînin wê mitîngên heştê adarê yên rêxistinên beşê PKK yên herêmê jinên ku di mitîngan de govendê digirin wekî mînak nîşan bidin û wê bibêjin înkar e. Na tişta ku em dibêjin ne înkar e. Bi kurtasî êrêşa hundirîna li ser civaka Kurd a ku pir kêm hatiye meşandine. Ji ber ku ew Kurdê ku li Cûlemêrgê wanê di reqise wek Kurdekê derketiye holê. Lê enerjiya wan nikare rewşa kolonyalîstiya Kurdistanê bin bixe. Berova jî wê koloniyê her bêtir rewa bike. Ji bo vê jî em dibêjin li ser jinên Kurd sîstema oto-asîmîlasyon û sel kolonyalîzmê tê afirandin. Vî karî dewleta Tirk û hin tevgerên siyasî yên Kurd bi hev dikin. Heya em vê teşhîr nekin, em nikarin mafê jinê Kurd mîsoger bikin.